Belê temaşevan nêca ji xwe rewşa hanûkeyî welatê me babet û pirsên geşkarî ne ji ber ku jimareke zêde geşkaran qesta deverên cuda cuda yên Herêma Kurdistanê kirine ev jî hem bû berîkê baş e êdî hem rewş hinekî baş e erê taybetî hindek dever her şansê wan heye baş xelkî seredana wan kirine bû nimûne Zaxo. Birêz Çiya Emîn ew rêveberê giştî geşt û guzara Zaxo ye ew li Zaxo digel me ye kak Çiya demê te baş be gelek caran me berkeftin heye lê berkeftinên me hemû caran bi rêya Îslamê niha bi awayekî rastexwe zit û dê vê pirsê behs kein. Helbet Zaxo yekî ji wan bajaran e ku bo min bajareke herî dilveker e, yanî bajareke herî bedew û serinckrakêş e. Bi taybetî piştî îdara serbexwe ya Zaxo û derdorên Xabîrî yanî projeyên geştuguzariyê bi taybetî hîn pêtir girîngê pê didin. Her çend e rewşa emnî jî heye em ê behsê wê jî bikin. Lê gelo di niha de heta çendê rewş bi dilê we ye? Heta çendê wextê geştkar tên fiilen xwastekên geştkaran ji geştuguzariyê û serbirina demekê xweş û pêdana xizmetguzariyan razî ne? Belê zor spas cejna qurbanê li hemî miletê Kurd pîroz dikem. Helbete piştî Zaxo bûye îdara serbexwe piştevaniya cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û kabîna nehê êdî fokus ketiye ser sekterê geştûguzarî. Çunkî sekterê geştûguzarî ev rûke amadekariyê êne kirinê bo yekê ku li qonaxê dibê da bibite cêgirê sekterên dîtir mîna petrolê. Ber wê yekê bi xweşhalî ve cenabê Serokê Hikûmetê diyariyek pêşkêşî Zaxo kir ku projeyekê pitirij 10 milyon dolara dewrûberên Xabîrê Zaxo ew proje bî ku xelkê xewn pê ve dît û xelkê Zaxo xeyal bî ku ev proje cêbecê bitin. Li ser destê cenabî ev rûke projeyê li qonaxê dûmahîk ke pitirij 95 sadê proje berev dûmahîk ve çûye. Ev e yê bûye faktereke pêz ku sekterê Zaxo, sekterê geştûguzarî li sinorê îdara serbixwe ya Zaxo biçita qonaxeka dî. Çend pakêça silsilên pak silsileka projên geştyarî li par sal Zaxo hatiye ragihandin ku ew proje yê dibûyne dergeh ku fakterek êdî sekterê geştûguzarî li Zaxo 100% bête guhartin. Ev e li demekê de bî ku gelek caran me xelkê Zaxo digot Zaxo devereka hem stratejî ye ser sinor e û hem jî topografiya Zaxo ya gelek gunca ye bo sekterê geştûguzarî. Ev planeya çi te di warê cêbecêkirinê de em digejbînin ku li ser destê cenabê Serokê Hikûmetê di qonaxeka nêzîk de Zaxo bibite malbendê hêzê hêztirîn malbendê geştyarî li ser astê Iraqê. Belê, weke te gotî, Zaxo xwedî pêgeyeke stratejîk e ji ber ku girîngtirîn û bi bandortirîn derezînkê sinûrî heye. Di heman dem de yekem palatgeha navtê li ser astê Kurdistanê Tawkê li wêrê bû. Ji bilî deverên geşt û guzariyên gelekên berfireh topografiyeke hêja heye. Kewate di vî çarçovî de gelo ji bilî ew projeyên geşt û guzarê ku hene, çi projeyên din di qonaxên bicîkirinê de ne an hene ku fêlen li Zaxo bêne cîbicîkirin? Taybetî jî mesela ava Xabirî. Kak Çiya ew pira berî û derdorê nê ew bi rastî jî cihekî gelekî bedew e. Yanî asankarî gelek hatine kirin bo hewlatiyan dema seredanê deverê bikin, demên xweş derbas bikin. Heke em behsê deverên sinûrî jî bikin. Perixê bo nimûne. Belê. Helbete ev projeyê Xabîrê Zaxo û me dabeş kiriye, plan hatiye dariştin, dabeş kiriye bo çend salên bêtin. Bo nimûne Li sala borî xweşhalî ve bi dirêjahiyek kîlometrekê li her du rexa, wate du kîlometre ev proje hatiye cêbecêkirin. Ev devera hatiye destnîşankirin ji bi rastî projeyekê nimûne, projeyekî têr ji zonê di geştyarî. Du, înşallah li plan ew e ku li vê me li meha heft li ser destê cenabê Serokê Hikûmetê ev proje bihête vekirin û her wisa temamkirina evî projeyê bi dirêjahî sê kîlometre dê ête temamkirin. Û budce ji bo hatiye terxankirin. Ev e û zêdebarî çendîn projeyên dîtir ku li par sal cenabê te îşare pê de cihê daxî bû ku li deverên mîna Perexê û Şeran Şivan dire ew bûyere hate rûdanê kartêkirineke geleka xerab li ser rewşa geştûguzarî kir. Belê bi xweşhalî ve dîsan li ser destê cenabê Serokê Hikûmetê ew dergeh bi fermî hatine vekirinê em li vê rê mizgînê dine geştyarên xwe ku tişên Seredana wan devera bikene bi şêweyekî gele aram. Berweyekê jî xalên pasawanî, pasawanên sinorî hatine deynatinê. Kak Hekar, me wek û Zaxo bi rastî ev rûke bo me firseyeke ku em bajarekî ser sinor in. Plan hatiye dariştin bi serperiştiya cenabê serperiştî Îdara Serbixwe Zaxo Kak Guhdar ku em bişîn qonaxa bê da Mifa ji dergehê Komalgeha Îbrahîm Xelîl bikin. Çunkî bi xweşhalî ve. Me li dihê jî îşaret pê da ku rêjeya hatina geştyarên biyanî eve gelek giring e. Rêjeya hatina geştyarên biyanî berawird li gel salên borî yanî sed sedê zêde bûye. Bo nimûne meselen pêş yanî heta par sal jî rêjeya hatina geştyarên geştyarên hatina Herêma Kurdistanê 90 sedê geştyarên ereb bûyne. Wate 10 sedê biyanî be. Belê ev sala li gor ew amarê li van şeş mehê Destpêkê bû me hatîn, yanî rêje gehiştiye 3 sedê. Ev e bi rastî xaleka gele muhîm e. Eger tu seh bikê di tesnîfa geştyaran de geştyarê biyanî xerciyatê tu wî li Herêma Kurdistanê bi qeder deh yanî deh geştyarên ereb e. Ta nûke ji me wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi rastî ew ew timûhê me heyîn wekû Sekterê geştûguzarî me ew mifaj geştyarê ereb nedîtiye. Ber wê yekê li Zaxo li ber firsateke mezin em bişin delîvê û îstîfadeyê şadina geştyarên biyanî bikine dergehê Komalgahê Îbrahîm Xelîl de karekî baş li serê tê kirinê. Em ê dibînin ku geştyar rêja hatina geştyarên Tirk taybet ev ê di dewrûber ew bajarên dewrûber hatina bo Herêma Kurdistanê Zaxo li rêjeyeke bilind de ye û ev e jî bi rastî xaleke dilxweşker e bo me. Belê, min ew jê kişt sarê nivîsê te cab da kak Çiya. Helbet Zaxo hatiye guhartin bi heqîqeteke haşa hilnegire. Yanî dema mirov seredana Zaxo dike derezînkê Zaxo hatiye guhartin, çêjxanên baş lê hatine dirustkirin, cadên wê gelek hatine bixemilkirin. Lê Zaxo taybetmendiyeka dijî heye. Zaxo bajarekê roşinbîrî, bajarekê hunerê ye. Hunermend, kela hunermend Zaxo nabirin, niha jî hene. Henî di çarçovê giringîdan bi muzîkê, giringîdan bi va arasteyê hunermendên wan, dirustkirina ciyên taybet, taybetî jî ewa ser pirê ke berdewam hebûna hunermendan hebe, li wir vîstîval hebin. Heta vîstîvala Peşinbergûza hebû berî çendekê. Henî xelkî gelek pêşwazî lê kir, ne ji bilî ku cihên geşt û guzarî hebin. Ev vîstîvala bêhne gêran, ev konserte berdewam hebin li Zaxo. Êdî hunermendên Zaxo gelek neke navê wan em neşên hemûyan niha bînîn. Bar bike hejêkerên wan li hemî Kurdistanê hene. Kewata dibe ev e pêtir bala xelkî bikişe zû zû seredana Zaxo bikin. Bo vê yekê pêwîst e çi bête kirin gelo? Helbete Zaxo ji bilî ku bajareke rewşenbîran e û bajarekê bajarê hunermendin e, Zaxo bajarê pêkvejiyanê ye. Hemû hemû ol û netewe li Zaxo dijîn. Keltorê pêkvejiyanê, tabloyê pêkvejiyanê li Zaxo gelekî berfir e. Merdîniya xelkê Zaxo gelek kar tê kirin li ser sekterê geştûguzarî kirin. Min dît ez nimûneyeke biçîk bêj bînim. Geştyarek li Silêmaniyê qesta Zaxo kiribî yanî aîle xêzanek bû. Qesta qesta Zaxo kiribî di nava senterê de pirsyar kiribî havîngeha Şeran Şilkî ve ye. Evel zardevî wî geştyarî bi xwe gotî Ew gence pisyara xwe kete pêşiya me heta em birine hindava lofê di şeranşê gotî ev e şeranşe. Wate yanî ev e bi rastî ev ev xelkê di Zaxo heye. Ji ber wê yekê em bi emel in ku Zaxo bibite bajarekî geştyarî, bajarekî pês. Helbete beşdarbûya beşdarbûya hunermendê di me encamdana vîstavala plan hatiye dariştin ev e dê pitir vî sekterî zengîn kitin û li Zaxo jî kak hekar me Evrûke ev proje li vê cejnê kete di barê cibecêkirinê de termînala geştûguzarî li Zaxo hatiye deynatin. Wate ev siyarên mezin, trompêlên mezin dê ji derveyî Zaxo sekinin û bi rêka hem mînî pasa û hem kostera dê qesda havîngeha kin û her wisa delîvên karî bo gencên me dê pitirê te reqisandin. Ev proje carê weke nimûne li Zaxoyê hatiye cêbecêkirinê. Eger sergit ez barim li hemî Herêma Kurdistanê bête dariştin dê serkeftineke baş hîntin. Taban weke te gotî xelkê Zaxo xelkekî mirovdost in ev heqîqeteke haşa negirtiye ye. Lê tu zanî jî ew geşkarê tên helgirên keltûr û bîr û boçûnên cuda ne. Yani herekê şan deverekê tên, herekê şan tebîetekê ye, keltûrekê ye, hezaretekê ye. Êdî wek te gotî geşkarên biyanî li derveyî Îraqê Herêma Kurdistanê jî qesta wê deverê dikin. Kewata ta çend girîng e ger û keltûr û roşenbîrî û têgeh û têgihiştina geşkarî jî bête belavkirin xelk pêtir Îstîaba van hemû keltûr û van hemû bîr û boçûnên cuda bike ji ber ku bêguman tenewueke bi vî awayî ya keltûrî jî li Zaxo dirûst bî. Belê bo nimûne ew fîsteval hatiye ya Şelûşabka hatiye kirinê ewî kartêkirineka gelek baş hebî, pêşwaziyeka baş hatiye kirinê. Helbete eger me bivêt em vî sekterî pêş bixin tenê ew nîne tu xizmetguzariya dabîn bikê û tu projeyê geştyarî dabîn bikê. Diviya em Em xelkê xwe yanî xelkê me fêrî wî rewş wî wî keltûrê pêşwazîkirinê bibitin û her wisa têkeliya evan sek meselen bo nimûne pêkvejiyan e, rewşenbîrî ye, keltûrê em bêjin huner û hunermend a. Ev e dê kertikirineka gelek baş li. Evî sekterî kitin çunkî sekterê geştûguzarê me îşaret pê da encamdana xizmetguzarê bi tenê pêş nakevit. Ji ber wê yekê jî li Zaxo li vî li vî vî canibî ve gelekê zengîn e. Zaxoyê navdar e bi hunermendê dime. Zaxoy navdar e bi rewşenbîr e. Zaxo bajarekê ser sinûr e. Zaxo em dişên bikine nimûne nimûneya sekterê geştûguzarê hemî hemî Herêma Kurdistanê. Çunkî Yanî Zaxo bajarekê durist e êdî bes tu şî wekî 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 rismeke tu qelem bidî. Ji ber wê yekê me me firseteke baş heye kak Hekar em bajarekê ser sinûr in. Zor supasiya cenabê Serokê Hikûmetê dikin ku li par sal Zaxo kiriye îdareya serbixwe û her wisa hewlê cenabê û hewlê cenabê Serperişt îdareya serbixwe planeka Gelek kap rêkûpêk bû sekterê geştûguzarê hatiye dariştin. Em li wê umêd in û xelkê me jî bi umêd e demê seredana yanî demê li nava bajêrê digerin. Xala dilxweşker ew e ku ev rûke ew baweriya di navbeyna hikûmetê û xelkê de ya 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 bi hêz dikevitin. Li Zaxo di vî canibî de yanî xelkê me pitir ji me piştevan in ku ev proje bêne encamdan û bo sexbîrkirina wan a. Û ew plana hatiye deriştin li ser hemî sektera dê bine eger ku ev sektere, ev bajêre di wextekê nêzîk de bibite bajêrekê geştyarî û em bişên li dîf ew tumuhê di me heyîn rêjeyeka zêde re geştyara qesta vê deverê bikin çunkî êkem sekterê ku bişêt rêjeya bêkariyê kêm biketin sekterê geştûguzarî ye. Belê gelê spas kak Çiya. Çiya Emîn rêveberê geştûguzariya Zaxo gelê spas hîvîdar im. Demeke xweş û cejneke xweş.